ئیسلام لە ستۆدیۆی کراوەی کوردستان 24 لە دهۆکەوە لەگەڵم دەبێت. ئیسلام سڵاوت لێبێت، با بزانین لای تۆ چی هەیە، مایکی تۆ کراوەیە ئێستا. بەلێ، کۆنگرەی چاردەی پارتیا دیموکراتا کوردستانێ بەر bi pêngavên dawî ye û niha ji berdewamî heye dê gel bi rêveçûna kongreyê rûmalên me jî ji parêzgeha Duhokê bi rêya du stûdyoyên vekirî û du peyamêrên me jî li nava hola kongreyan de bi rê ve diçin. Bo vê geştê jî mamosta Yûsif Mihemed hem mamostayê zankoyê hem şareza di karobarên partên siyasî de di gel me de ye. Mamosta gelek bi xêr bê. Zor spas bibûre me tu ragirtî. Zor spas. Ya ku te û gelek çavdêrên dî yên siyasî şareza di karobarên partên siyasî de li Herêma Kurdistanê çaverê dikir ji Kongreyê çardeyê Partiya Demokrat a Kurdistanê heta vê gavê hemî gorankariyên xwe ve yên ku hatîne kirin çi bûn we komenta te li ser çi ye? Zor spas. Wekî ya diyar û aşkera ku Partî Demokratê Kurdistan partiyê mezintirîn parta Herêma Kurdistanê ye û hêztirîn parta Herêma Kurdistanê ye xwedan berfirehtirîn û pêgehê qebarê xwe yê rêkxistinê ye Herêma Kurdistanê de. Hemî partên siyasî pêdivî bestina kongiran e yan xûnî kirinê ne gorîn hindek dam û dezgehê xwe di hizbî de biketin yan jî serkirdayetiya xwe de biketin yan gorîna peyrew û programê xwe de biketin. Evan weke partî jî encam day tiştekê asayî ye wek wek ya diyar jî ku partî bo bestina kongira yek ji wan partin bere xudan pêgehekî demokrasiyet bestina kongira de di mêjûya wê ta ev rike de. Gorînê nav partî de gorînê cihê xwe de wîne. Taybetî hin danana hindek damezrawêt nî nav înana nav hindek muessesatê diyê. Ev ê çi valehiyekê pir kin. Ev sazîn bijin hem teşrîfatî bin hem rawêjkarî bin dîtina te. Ev muessesatê tenê ber ji ber berfirehiya mezinaya qebarê partî. و ew rêja diyar ya serkirdayetiya partî mekteba navendî de dibîtin hindek kesên din jî hebin ku meselen tu wî astî de bin. Bes ji ber ku rêja mekteba navendî ya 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 vebiriye ya diyarkiriye hindek kesên dî herî xwedan şiyan yan hindek kesên dî yê şarazatir di muesseteka dî bivekin û ew wê rê de dewrê xwe bibînin. Taybetî her kar û barekî dî yê siyasî bîtin nêzîka desthilatê bi nêzîka qiyadiya partî bin. Baş e. Pêkînana bijin mekteba têkoşerên dêrîn hem vekirina çenalekê ku Serok Barzanî wekû serokê hizbê bi xwe daîmen haydarî bi rêveçûna kar û siyaset û xebata bijin partiya xwe be û ew gazindeyên ku li qaîdê heyîn nayêne veşartin nemaze li Badînan ku tu çavdêriya Badînan dikê Karobarên vê partiyê gile û gazintên kadirên wê. Ev hemî rêk, ev hemî gorankarî dê çend ji wê valehiyê pir kin û ji wê gile û gazindê kêm bikin. Bi xwe ew bîtin dewrê ev nivîsîngeha têkoşerên dêrîn eger peyrew û ramî dewrê wiha bide dîtin yan jî selah ka ka çi selahiyet hene ew Çavdêriya kar û erkên hizbê ye, her sê mangan careke Serok Barzanî dibîne, gile û gazin Gelek ji van kesên te dewrê dewrê hebû di şoreşa de, gelek kesên dewrê eskerî hebû, ew xizmeteka berçavkî hebûye. Ji ber hindê bû nêzîkbûna we di vê nivîsîngehê de karekî baş dihê ji ber ku ew hebûna xiyaba xwe nekin nav hizbê de û eger em bihîn behsê ew kêm û kasî yan jî Li devera Badîna heye nahête zanîn ku ev e bişên wê feraxê tecî bikin. Çimkî kêm û kasiyê herêm Badînan pitir yê xizmetguzarî ne. Yê cemawerî ne, ser astê xedemî ne yanî li hemî Badîna bi xwe ve dîrîtin. Têkoşerê dêrîn heger dewrê xwe bibînin ew kêm û kasiyên Badînan hene. Yanî tîma partî di hikûmetê de neşiye li ast wan kêm û kasiyên xelkê Badînan û parêzgeha Duhokê bitin? Yanî xizmetguzarî ya hey û xizmetguruzarî ku berçav heye bes eger em bêjîn wek qaîdê partî li Badînan û ew qaîde ew rêja kadirên partî nav muesesatê hikûmî de dîfê qebarey nîne yanî ew xizmeta devera Badînan tê de kirin yan ew beramberî wê qebarê mezin ê cemawerê partî hey nav hizbê de hey. Nahate zanîn ku ev kesên hene bişên xwast yan pêtiviyê badînan tejî bikin. Baş e. Her ji nûke ve partî gelek cext li bestina kongreyê xwe yê 15 jî kiriye û demê wî jî destnîşan kiriye. Herî zêde ku pênc ta şeş salan derbas nebit û bête bestin. Evê tu çawa dixwînî? Çi amajeyeke bû çi? Hemî kongre dête diya her kongreke dîmayê her kongrekê de divêtin fetra kongrê dahatî de diyar bikin. Kongrê berî nûke yê 13 de dihat dihat bi diyarkirin her çar sala kongre bête bestin. Kongrê nûke de dihatê diyarkirin pênc sala bête bestin. Eger ba barûdoxê navxweya Herêma Kurdistanê û ew fakterên duwelî yê karîgerî ser Iraq û Herêma Kurdistanê hebin, barûdoxê siyasî yê aram bîtin, partî diçêtin kongrê xwe çarê fetra xwe diyar kir de piştî pênc sale dî bibestîtin bê hîç kêşe û arîşe hebin. Gurankariyê bi awayekî giştî hatîne kirin, tu agehdar î li ser van sê rojên dema derbasbûna kongreyê de. Li ast çavervaniyê te bi xwe bîn, wekî bijin mamostayekê zanîngehê te çavervanî dikir tiştekê zêdetir bêt yan her ev e têra hindê heye ku bibite nîbûneve ku gurankarî û kongreyekê new'î. Wekî kîj gurankarî ya? Gurankariyê di peyre û programî de hatine kirin her di danana van mektebên hew dîsan destnîşankirina bijin mekteba têkoşerên dêrîn û bi awayekî giştî. Bi xwe me kongre peyre û program hêjta nehatiye berdest bes ew damezrawê dît evê nîhatine nav muessesa hizbê de tiştekî baş bûye yanî hindek feraxet bo hindek kadirên zîrek dê bînîtin dê cihê xwe di nav de bînin wekî me gotî hest bi xiyabê nakin û gurankarî dê pitir dê diyar bîtin qonaxa dihatî de piştî kongreyê ka ev siyaseta yan ew peyrew programê partî dariştî ka dê ça çite qonaxa cêbecê kirinê de yanî mînîtin bo piştî kongreyê ev gorînkar ev biryarên ser navxweya hizbê dayîn û peyrew programê qerar ser hatiye dan ka dê ça hate cêbecê kirin ev qonaxên dahatî de di wê rê de diyar bîtin ka ew gorankariya çend astê pê tîvî de. Di peyrewê Partiyê Kongrê çardê de gelek tegesî li ser qonaxa dahatî û aramî û seqamgiriya ku li Herêma Kurdistanê hatiye kirin bû ev rû dahatî. Ev e çend girîngiya ku cext hatiye kirin, çend girîngiya xwe heye? Partî hizbe desthilatdar e. Divêtin armanca ya siyasî û stratejî bo dahatî jî diyar bikin. Ve ew tehediyayet herêmî û navxweyî rûberûyî partî bin beşê herî zor bo partî ye. Yani armancgirtina li yanî heta layenên eqlîmî jî her armanca we zeîfkirin yan lawazkirina partî ye. Kewate lawazbûna partî lawazbûna kiyanê herêma siyasî ye ya herêma Kurdistanê. Ji ber hêda dibêtin partî ev tehediyat û rûbirûyê dibin ser astê nêvdewletî de yan herêmî jî de haziriyet xwe biketin û beşekî ji van haziriyet tenê dibêt kongreyê de reng bidene ve yanî nav kongreyê û pere û programê wê de ev amadesazî bo qonaxa dahatî de bihête kirin. Pêştir hatibîn kirin dîtina te? Taybetî ya siyasî de. Pêştir jî ew amadekarî hebûm dîtina te ku peyrewa siyaseta xwe dikir di salê derbasbûyî de? Teqrîben ev amadesazî hebûne. Çimkî ku tu dibînî ev tehediyet rûbirûyê Herêma Kurdistanê dibin partî yanî tehediyê biketin yan ji berevaniyê ji xwe biket yan ji parêzgariyê ji kiyanê Herêma Siyasî ya Kurdistanê biket. Taybetî piştî taybetî piştî referandumê ew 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 tehediya de Wekû parta yekem eger bi kurtî bersiva min dê parta yekem ku xwe bi xwedana Herêma Kurdistanê dizantin zorîneya bijin kursiyên Perlemanê Kurdistanê wekû yekem li ser astê Kurdistanê û Iraqê jî siyaseta wê, peyrewa wê li ast wê berpirsatiyê bûye demê derbas bûyî de û bo qonaxa de hat. Siyasetê de hemî gava hindek kêm û kasî dê hebin. Bes ser astê navxweya Herêma Kurdistanê û ser astê Iraqê û ser astê nîv dewlet herêmî partî baş siyaseteke baş e kir taybetî digel Bexda de. Taybetî piştî hilbijartinên dehê oktobera sala borî şaye siyaseteke baş peyrew bike taybetî digel Bexda. Baş. Mamoste Yusuf Mihemed Mamoste Zankoyê zor spas ku tu digel me de bû.